Divê hebû pîrkeke extiyar hebû bizin kayê hebû saz bizina xwe hez dikir saz bizina xwe hez dikir saz bizina xwe hez dikir. Go bizinayê avis bû cotkê kar jê re çêbû go navê karkekî danî şengê yekî danî pengê. Go evê bizina enêkayê go çiqa diçû danî go dimijandê karkê xwe dimijand go rokê çû çiya go ji zarokê xwe re go gava ez çûm çiya derî li kesî ve nekin. Gavana vêya çû çiya go gur hate ber derî go şenga mê, penga mê, derî vêkin li dayika xwe, dayik hatiye zozana, şîr kiriye guhana, ji bûnî şeng û pengana. Go ka piyê xwe nîşanî me de? Go viya piyê xwe nîşan daye piyê gur e, go wela tu gurên derî li te venakin. Go gur çû li wan dera geriya go piyê bizineka anî kir piyê xwe anî go şenga mê, penga mê, derî wêkin li dayika xwe, dayik hatiye zozana, şîr kiriye guhana, ji bûnî şeng û pengana. Go ka piyê xwe nîşanî me de, go piyê xwe nîşanî wan da piyê bizina ye. Go anî derî lê vekirin go gur her diya jî xwar. Go gur wan xwar, go bizin ji mûşê hat, go bi çiçikê wê tije şîr bûne. Go hat ber derî li derî xist go şenga mê, penga mê, derî veke li dayika xwe, dayik hatiye zozana, şîr kiriye guhana, ji bûnî şeng û pengana. Go ka piyê xwe derxe, piyê xwe derxist go ne karke çi çi çi. Go wela în hebe tune be, go gur herdu karkê min xwariye. Go gur karkê min xwariye, go çû bi şî satilekî mast çê kir û go bir ba mêrê go heta tu dikaribî tê quloçê min tûj bikî û tê diranê gur ko bikî. Go ev ya quloçê wê tûj kir, diranê go ko kir, diranê gur. Go ji gur go dora min e, dora te ye, go wela bizinê go dora min e. Go quloçê xwe çawa li zikê gur xist, go herdu karikê wê jê derketin û gihîştin diya xwe, Xwedê miradê wan li wir ê bi hev kirî, me jî li vir e bi îmanê kirî. Awa qediya çû.